Kesuman taşlı 56 saliye û jineka bermaliye lê nehat xwaze bibe mixtarê taxa Mevlana Xalîda navçeya Baxlêra. Ji ber ku di dema karantînayê de kampeyna hilbijartinê ji qedexeye mal bi mal digere û ji rûniştvanan daxwaza piştevaniyê dike. شما حضر حبوا پیرک مختاره شماش خلکه رعادتش برا تو متو برا بتو ولا تمام مالا بقى نه ولا نه وای قال جمع دي مختار أزجوية خالص أزجوية دراجين لك Bir daha baş hizmet dike. Tam cem destek ciddine. Buraya abla yabancı ne? Amca hasıt ke. Muxtarê 26 salan yê taxê beriya dumehan ji ber nexweşîneka giran jiyana xwe ji dest daye. Kesuman dibêje beriya bibe namzet ji malbata Muxtar helalî xwestiye. Li Amedê jî li taxên cuda jinên Muxtar hene lê Kesuman dibêje dixwaze bibe muxtara jin a yekemîn ya taxa Mevlana Xalîdê. Ez baverim tevmi ez bin belki 6 namzet henim ama ez bin qey ajin estenem mijî jwan mêrar mi got yarişekeye ez jî xwe bawerim ez ê jî tê kevme niha em xebatê hilbijartinê didomînin ez ê serketin jî ez bawerim di heftê Hezîranê de HDP çawat edî baraj bi serxist bû bi rengê jinê ez ê jî jav ser taxê xim ez bi vê baweriye Kesuman 16 salê zewiciye sê zarokên wê û 4 neviyên wê hene. Lê di temenê ji wan de hevjinê wê di salên notî de biya qurbaniyên kuştinên kiryarên wan nediyar. Lê heta vê emrê ji paqrijiya malan, xemaliya baxçeyan bi keda xwe bi dehan karan kiriye û zarokên xwe mezin kiriye. Ew demek di şaredariya Baxlêra de jî bûye endama Meclîsa Şaredariyê. Gelo ew çi qewl û soz dide rûniştvanan. xwezî mikaribana li vê dera cîkî şênkayî wek parqa zaroka tiştek çêkire çünkü heqîqeten zarok wê efora di wicudê wan di wê enerjiya wan de ji bo ji wê wicudê xwe vala kin ji bedena xwe vala kin pir zêde taxê rehes dikin ê zarokin tu nikar ji wan tiştekî jî bibêjî mere karibana ji wan li dereke di vê ortê de parqek biçûçik bidana avakirin yek jê ez wê dixwazim hem wê tax milletê taxê ji ber wan biçek rehet bibe hem cîkî lîstika zaroka wê hebe ez ê wê pir kêfxweş bibim û wekî dî jî keya di vî warî de garibin çi xwaz têkilî civakê bibin garibin çi xwaz têkilî jinê bibin ez wekî jin dibêjim garibin çi xwaz têkilî zaroka bibin ez ê bi wî havî têkilî wan bibim Di heftê Hezîranê de hilbijartina muxtariyê heye û Kesuman dest nîşan dike ku ew bi xwe bawer e ew ê bibe yekemîn muxtara jin ya taxa Mevlana Xalîdê. Xecican Farxîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.